پشتی قەدەغەکردنا دەرکەتنە کۆڵانانە لە ناوچەیە سوورە ئامەدی حەولاکەتنە تاخانên تیمên تایبەت 40 ڕۆژن بێناپەر دەوام دکن. لەگەڵ قەدەخە و هەولاکەتنە تاخان لە هێلا دنشی ji ber bersivan didin pevçûnên dijwar derdikevin. Pevçûnên ku doh di saetên şevê de dest pê kir, saetên sibê de girantir bû û li taxên qedexekirî yên Sûriyê topbarana giran hate kirin. Êrişên li navçeya Sûriyê pêk tên dengeçekan li tevahî Amedê tê bîstin. Hatiraganîn ku di pevçûnên îro de leşkerek û polîsekî jiyana xwe ji dest daye û 14 leşker jî birîndar bûye. Herwa tê zanîn ku piştî pevçûnan gelek ambulans sewqî navçeya Sûriya tê kirin. Sieh, was das ich hab ja.